Saymaz da sizsiniz, yalancı da sizsiniz. Ben Nîqaşa di navbera Dem Partî û İYİ Partiyê de ye li parlamentoya Tirkiyeyê. Bursa'yı Ahmet'e çevireceğiz diyor. Mijar pêvajoya çareseriyê ye û parlamenterê Dem Partiyê Sırrı Sakık rexneyan li helwêsta İYİ Partiyê digire. Bir partinin barıştan rahatsız oluyorsunuz. Hûn jî aştiyê aciz dibin. Ji hevhembêzkirina gelan a li ser vê axê aciz dibin. Hûn dê hêj gelekî har bibin. Aştî dê li vê axê pêk bê û partiyên weke we jî dê li ser vê axê nebin. Benim sülalemin elinde kan yok. Serokekîlê gruba İYİ Partiyê Uğur Poyraz di bersiva xwe de rexne li beşek ji daxwazên Dem Partiyê û siyaseta AK Partiyê ya li hember Kurdan girtin. Bugüne kadar Kürtlerle ilgili حتی نها درباره کردان و جیانا وان ده چه پیش هاتک چه بویه؟ هبه و نبه بحثا مخاطبی و رفرانسیا سروک تروریستان و آزادیا تروریستان تکرن. سالا کنیون کی جان ماف بو کردان هاتیه داین. 25 سالن پارتیا دادو گشه پیدانه وی ولاتی بریوه ده به. هر 10 آن 5 سال جارکه دبن ناوی پیواجوی ده ماف دستوری یه کردان زفت دکه و پشتره وکه لطفه پیشکشی وان دکه. Kötü söz söylemek çok kolay ama barışı kurmak... Serokekîla gruba Dem Partiyê jî ket navberê û hewl da rewşê aram bike. Eğer yeni bir başlangıç yapacaksak... اگر ام دستپێکێکە نو بکەن دەوێ ئەم زمانی خۆ بگوهرینن و تحمولا هەفتوو بکەن و ڕێزێ لە نەرینên hev بگرن و دەست بە ڕێیا خۆ بکەن. بەڵێ di pêvajoya salek û nîvda niha di jiyana Kurdan û gelên li vî welatî da dwarê pozîtîv û hiqûqî da tu guhertin çê nebûne û ev tespîteke rast e. Lê qet nebe salek û nîvin mirovên ciwan di tabûtan da nayên vî welatî û em wan bin ax nakin. Destskefta ji vê mezintir nîne. Dem Partî daxwaz dike pêngavên pêvajoyên ku hikûmetê hiştibûn piştî cejnê êdî demildest dest pê bikin. Lê serokê MHP Devlet Bahçeliê roja sêşemê di civîna gruba partiya xwe de got ku pêwîst nake lez di pêvajoyê de bêkirin. Niha ji bo pêvajoyê hemû çav li encamên civîna îroya şanda Dem Partiyê ya li girava İmraliyê ne. Ferdê Sak, Rûda.